Belê temşevanên hêja wek ku niha di raporta me de jî hat, roja duşembê şandek ji Encûmena Niştîmaniya Kurdî her wiha ji Partiya PYD'ê wê seredana Hewlêrê bikin wê bi hevdû re bicivin. Em ê biriya mêvanê me li stodyoyê nûnerê Partiya Wehdê li Herêma Kurdistanê Mamosta Mehmûd Mihemed wê niha bi me re li stodyo amade bê. Em ê li ser vê şandê û vê civîna wan em ê bêhtir guftûgoyê li ser bikin û em ê bizanibin bê ka Wê çi di civîna we de çêbê mamosta Mehmûd tu gelekî bi xêr bê. Bi xêr û silamet. Pêşekî spas bo karmendên ARKê. Bi rastî wek hatî agihkirin wê şandek Encûmenê Niştimanî Kurd li Sûriya werê Herêmê Kurdistan ji ber hin nakokiyên di navberî partiyên Encûmenê Niştimanî Kurd li Sûriya heye ji bo lidarxistina kongreyê wayê sêya. Ji ber çareserkirina vên kêşeyê Bibin li wê dê li Qamişlo negihana rêkeftinekê, negihin programekî hevbeş bi hev re, ji ber hin daxwazên nerawa ên hinek partî em naxwazin bi nav bikin, hin daxwazên nerawa ne li gor yasayê ne li gor qanûnê dixwazin ji xwe re bikin û partiyên dî jî qebûl nekirina. Ji ber damezrandinê Encûmenê Niştîmanî Kurd li Sûriya, Di bin çavdêriya cenabê serok de bû û bi helwesta û xwesteka Kurdên Serokatiya Herêmê Kurdistan de bû û evana cihê razîbûna hemû Kurdan her beşê Kurdistanê bû. Belê niha destpêkê de Ji ber vê yekê bes temam bikim, ji ber vê yekê çi nakokîn çêbin gereke tu li merceiyê vegerê ji bo wê bigihê çareseriyekê. Belê niha yanî em dizanin ku gelek cara on wek her du encûmen on hatine Hewlêrê û ti carî ti rêkeftin di navbera we de çênebûna. Yan çêbûne jî lê on ti carî li ser nesekinîna. Yanî on wek şanda ENKS'ê her wiha partiya PYD'ê on ê li hev dû bikin. Bi baweriya min heyamekî nû e. Guhar merhelek taze çêbû. Yanî em dikarin bêjin şoreşa Sûrî ewa ku ji destê xelkê wê hat dizîn, şoreşa Sûrî ketiye heyamekî dî de. Em ê bêjin beriya daiş û hatin û paş daiş. Ji Şingalê heta bi Kobanê. Heyamekî nû e. Diyar bû ji her kesî re inu hizbek bi tena xwe wê nikaribe tiştekî bike. Ev hovane û wehşa ev ê dûr in ji însaniyetê û dûr in ji pîwerên demokrasiyê. Armanca we sereke Kurd in. Nehêlana Kurda ya li herêmên Kurdî û ewana jî cihê rehetî ye ji herêmên dagirkerê Kurdistan. Ew ê derdorî me na. Ji ber vê yekanê bi qenaetê min ez bêjim heyam hatiye, merhela pêwist e em bi hev re wan bigihin rêkewtinekê. Gereke em jî hinekî erê bikin li waqeyê heyî û biraderên me ê PYD jî ew jî li vî waqeyê hinekî kêmaniyê bikin û bi tena xwe bi tena xwe bi tenê xwe wê nikaribin tiştekî bikin eger em bi hev re nebin. Gelek ji partiya encûmenê dibêjin divê rêkeftina Hewlêrê car dî li ser were rawestandin. Yanî tu wek kesayetek ji vê encûmenê tu dibînê dema vê rêkeftinê ya ku car dî yanî êdî rêkeftin ji nuh ve bibin û û careke dî li ser wa were rawestin û nabînin dema hêzek yekgirtiye di navbera her du encûmena, di navbera yek tevgera kurdî bi şêwekî tevahî. Ême wek partiyek sereke di Encûmenê Niştimanî Kurd li Sûriya, Partiya Yekîtiya Demokrata Kurd li Sûriya, beriya eva ku hatî navkirin bi Bihara Erebî bi dihê sala, Me dîtibû ino ev heyam, ev merhela tê hezarê sê, hezarê hemû miletê mavê xweşane bû, bi taybetî miletê Kurd. Me di wî wextî de me got em bendê nemênin û ev hezar sînaryoya Sûrî niha bi çi rengî bê, wê di encamê wê de çiqasî êşek werine serê me, çiqasî derbederî bê, çiqasî malxirabûn bê, malwêran bê, encam wê di qazancî miletê Kurd de bê. Lê me dît gereke em li benda vê nemênin û me dixwest, Beriya niha ku kongrek netewî Kurd li Sûriya çêbibe, Kurd hemû bigihine bêk rêkewtinê. Êma em dibînin a niha, a niha careke dî Tirkê, careke dî Tirkê divê em îtîrafê bi waqe bikin, rêkewtinê Hewlêr hinek xalê sereke û ê pozatîf bûn derheqê pirsa Kurdî de û yekrêziya me de hat parastin, careke dî em werin em wek Partiya Yekîtiya Demokrat şefaf in. Ne ê li rû pêş heval û paş wava nefsa mewqif em didin, em dibêjin gereke îadetunnezar di hemû qewanîn û merasîmê ku hatine çêkirin evê bi navê kantona îadetunnezar were têkirin. Em jî ne pêrine ku duhê. Çawa îadet nezer on jî beşdar bin tê de? Ji destpêkê li ser mêza guftûgoyê em rûnin ji elfa wê heta ya a wê na bigihin rêkewtinekî hevbeş bi hev re. Yanî evana ew el eqd el îctîmaî partiyekê ji xwe re çêkiriya. Ême gereke em hevbeş bin mazal em dixwazin şerîkê hevê Sûriyatê bin û mecbûr in jî em ne ku em xwestekek e. Em mecbûr in em ê bi hevdû re bin, gereke em bi hev re bigihin vêna. Li ser mesela leşkerî. Ême wek Partiya Yekîtiya Demokrata Kurd li Sûriya em bêjin heta niha ji 50 û 70 heta îro nakokiyên me bi aştiyane û demokratî bûn, wexta me hevdû tesfiye jî dikir me bi wê aştiyane bi qelemê me hevdû tesfiye dikirin. Îro her partiyek ji me hêzek xwe çê bike bi baweriya min ew kêşeyên me wê bi çekdariyê ên çareserkirin. Em dibêjin gereka gereka Rêkewtinê Hewlêr an Tefahumatê Hewlêr ewa ku tê de xaleke navê El-Licne Texasusiyê. Licne Texasusiyê yanî rê komîta rêvebir a berevaniya û parastina herêmên Kurdî ew licna texasusî werê hevbeş ji her du encûmena werê avakirin û derî vekirî be ji hemû kesî re ku di bin siha wê komîtê de karê xwe bikin yek hêz be ew hêz Wê bibe hêza berevaniyê û parastinê. Ew hêz wê be hêzek neteweyî kurdî û palpiştiya hemû beşê dî ê Kurdistanê wê jê re hebe. Lê em dubare nekin, em dubare nekin Başûrê Kurdistan wexta ku her partiyekê leşkerê wê hebûn, pêşmergê wê hebûn. Yanî mamoste on wek ene kesê on car dî dixwazin hemû tişt li gorî we çêbê ya na û na on û partiya PYD on rê nakevin. Na em dixwazin hevbeş bê ne wek me bê ne wek me û ne wek Çawa yanî helbet wê hin xal hebin di navbera her du encûmena de yanî ew tiştek bi riyekê dixwazê helbet encûmen riyek din dixwazê divê yek alî ji aliyê din tenazulê bike. Di siyasetê de Tiştekî mutleq nîne. Dem cuda ye mamosta. Wexta kar bû tiştekî mutleq nîne. Wexta kar bibe em li ser mêzê rûnin ne maqûl e ez karibim ê xwe derbas kim yan ew karibin. Divê em hinekî divê em ji hinekî xwe dabezin û biraderên me jî hinekî dakevin heta em bigin rêkewtinekî hevbeş. Ev xala giring e di rêkeftinê di navbera her du encûmena em bêjin. Ev xala herî giring Hêzek leşkerî ye niha. Hêzek leşkerî hevbeş. Û nêrê kevin li ser vê hêza leşkerî hevbeş. Û nêrê kevin li ser. Ez mutefail im. Ez bi hêvî me. Ew komîta hevbeş. Ti ser çi mutefail î? Yanî tiştek aliyê PYD wek em bêjin partiya PYD kiriye di stê we de çi? Bi xwedê eva bû mehek û hinek me gelek dîdar kirine. Û me etraf tev de dîtine wek Partiya Yekîtiya Demokrata Kurd li Sûriya. Êma em dibînin îmkaniya ku em karibin bigihên rêkewtinekî nû li gor heyamê li gor demê. Ez dîsa dibêjim bi îadet nezer di wa tiştê ku bû merasîm û qewanîn em ê wek Encûmenê Nîştîmanî di kongreyê xwe de me tekîd kiriye parastina Encûmenê Nîştîmanî Kurdî li Sûriye li cem me Reqema yekê ya parastina yekrêziya kurdî û hewldan ji bo yekrêziyê reqema di dua ya. Ev her du bê vana çendî em muxtelif bin, çendî em nakok bin, hêz çawa çêbûne, çilo çêbûne, namê divê em bibine bi yekrêzê. Yanî kes bi tena xwe nikarê rêveberiya herêmên Kurdî bike. Yanî heger niha PYD got wer kerem kin li gel me şer bikin li Rojava. Hêza we amade ye? Ême wek Partiya Yekîtiya Demokrat û tevgera me ya siyasî ya Encûmenên Niştimanî Kurd û Sûriyê a wek Encûmenên Niştimanî ti hêzên me ê çekdar nînin. Lê wexta em bêjin hêzekî hevbeş em damezrênin ku licna texesusî çêbibe. Encûmen berî demekê got hêza me çend rodî wê amade be û derbasî Kobanê bibe. Licnek texesusî divê hebe, licna muşterek. El-Qiyade el-Eskerîye, xwe em naxwazim bi nav bikim, ji ber programê me de tiştekî karê çekdarî nîne, em dibêjin ew licna texesusî, licna hevbeş e ji her du encûmena, Encûmenê Niştimanî Kurd li Sûriyê û Encûmenê Gelê Rojavayê Kurdistan welew biradera navê guhartiye, ji ber rêkewtina me bi hev re bû, ez wê bi kar tînim. Her du encûmen bi hev re qiyadek hevbeş çêbibe, rê vekirî bê ji hemû. Çi ê layênger û hevalên partiya, çi ên kurdên serbixwe, xortên me û keçên me rê vekirî bê. Ev hêz hêza hevbeş bê, ne hêza partiyek bi tena xwe bê. Belê mamosta. Niha ez dixwazim tenê vê xalê hinekî zelal bike ji me re. Yanî on wek partiya wehdê ti hêza wê leşkerî amade tune ye yan wek encûmen? Em wek partiya. Yekîtiya Demokrata Kurd li Sûriyê heta îro me ti hêzê leşkerî hazir nekirina. Û encûmen jî ez tekîd dikim mesta ragihandinê û gotina em naxwazin kesî bi nav bikin hevqas pêşmergeyê me hene û hevqas leşkerê me hene wek encûmen jî me ti hêzê hevbeş çê nekirina. Ti hêzê hevbeş ê Encûmenê Nîştimanî Kurd li Sûriya me çê nekirina. Lê em ê hewl bidin, hewl bidin ji gor demê merheleyê a niha li Kobanê, Serêkaniyê jî wa bû. Li Kobanê me wek Partiya Yekîtiya Demokrat me bakira heval û hogirê xwe tev de li wê dê li gor îmkaniyatê xwe ew sîlahê we yê ferdî berevaniyê di ber herêmê xwe de bikin. Nefsî weqt enkesê jî Bakir li heval û hogirê xwe tev de divê hûn berevaniyê li ber Komarê de bikin, ji ber daiş hatiye nehatiye PYD yan pkk yan filan yan etan. Serê Kurda dixwazê, namûsa Kurda dixwazê, talankirina Kurda dixwazê, divê Kurd jî bi yek helwestê, bi yek mewqifê li beramberî wê bisekinin. Mamoste ev civîn yanî destpêşxerî, mubadera, hin dibêjin ya Partiya Wehdê bû û hin din dibêjin ku ya Partiya PYD ye. Destpêşxerî. Wek programê partiya me, ême me ji roja roj ve me gotiye gereka peywendiyê me bi hemû partiyê Kurdî û Kurdistanî re hebin. Ser esasê rêzgirtinek hevbeş û rêzgirtin ji taybetmendiya her beşekê re. Ji ber vê yekanê ême em bînin rola me ji hemû partiyê dî Tirkê wê bêhtir pozatîf bê di xizmeta yekrêziya Kurda de, ji ber em nebûne mihwerek li dijî mihwerê dî. Me kar nekiriye hin biraderên me çi PYD bê, çi PDK-S bê, çi êdî Tirkiyê bin, hinekî wana hin xwe kiriye di mihwerekî de, ew rol wê bi wan nebê. Ji ber vê yekê anê ême me mubadere kiriye û li ser daxwaza cenabê serok, sekreterê partiya me ev zêdetirî heyveke li wê dê û me bêhtir ji dîdarekê kiriye. Bi hemû furaqa re ew ê ku em bijîn tesîra wa, rola wa hebe ji bo yekrêziya Kurda ji ber heyam û wext pê li benda me namênê. Tirê eger em nakokiyê xwe ve bimênin va Kobanê diçê siba em nizanin wê dora kî dê bê. Belê Sekreter partiya wa dê ragihandiye ku yanî îmkanî heye eger heye ku hin xal ji rêkeftina Hewlêrê werin nûkirin. Belê, na me anî şîrovekirin. Belê. Ew xal. Lê lê mamoste pirsa min ev e. Daye xuyakirin ku bi sîxetek nû. Ev sîxet çi ye yanî? Dikare ji me re zelal bike? Sîxeta nû ji ber wexta rêkewtinê Hewlêr çû heyamek bû. Wextek bû salek û nîv ser re derbas bû na. Îro li waqe meydanê tiştine dî hene. Îro hevalê me, şerîkê me ê rêkewtinê Hewlêr ji xwe re îdarek elan kirine. Sê kanton çêkirine. Eqdil îçtîmaî çêkiriye. Em divê ev siyaxet em ew birader divê wan tevlî bibin. Cihê dera meselen li dîdarê wa re di muxaberatê wa de rê negirtiye kerem bikin derbas bibin. Ev sîxeta nû çi yanî car dî Êma em dibêjin careke dî ne şert a ne şert a nêvî bi nêvî bê. Li gor îtîfaqa li ser mêzê em digine çi hingî dibê. Lê em dibêjin gereka ev qewanîn û ev dewasatîr bîma fîl eqd el îctîmaî bibê hevbeş îadet nezer Di hemû nivîsandinê wê ji elf heta îadet nezer tê de werê kirin, em bigihin rêkewtinekî hevbeş weke ku di destpêkê de em mişwarekî baş meşîn, em mişwarekî baş meşiyan, em mişwarekî baş meşiyan û em bi hev re gihana rêkewtinekî hevbeş, ew bernamcê wê siyasî meqbûl bû ji hemû etrafa re û me erd kir li ser biraderên me ereb û mesîhiyata lê biraderên me yê PYD'ê mixabin ecele kirin û lez kirin elana wê li halê xwe kirin. Em bêjin îadet nezer di wa elana çêbûyî de tev de em bigihin rêkewtinekê hevbeş. Mamosta heger yanî ne nêvî bi nêvî bê baş e yanî tê xuyakirin ku alîk ji aliyekî tenazul kiriye. Daxwazê we çi ne? Daxwazê me yekrêziya Kurda ye. Bi çi rengî dibe Kurd Yanî divê yek heger bin. aliyek ji aliyê dî bêhtir bê Kurd problem di çênabe. Kurd divê yek bin. Kurd ne yek bin çawa her du herbê cîhaniyê di doyê Kurd ji Mewlûdê û Bêneh derketin Sûriya tê de tiştekî me namênê. Mamosta yanî Bi hêz got dê bi hêz û xuyakirin bi on qewet on on yanî li gor gotin hat dê xuyakirin ti problem nîne heger ne nêvî bi nêvî bê. Li cem me wek We tenazul kiriya. Me ti ne tenazul e. Mo ji birayê xwe re çi bikê ne tenazul e. Belê rast e. Yanî on we qîma xwe aniye bi tiştê mewcûd û çitê pê tê daxwaz dike. Me me qîma xwe anîba em ê tê de bana. Ku me qîma xwe pê anîba em ê di nav de bana. Belê mamoste bihûre dema me nema. Em dibêjin. Belê. Bi kurtî ji keremata. Kes ji me bi tena xwe nikare tiştekî bike û ji xeyrî yekrêziya Kurda ji xeyrî yekrêziyê ti çare nîna. Em nebine yek û siba siba. Sindoqê dengdanê hene, hingî wê diyar kê kî heye û kî nîne. Belê, gelek spas ji bo Mehmûd Mihemed, nûnerê Partiya Wehdê li Herêma Kurdistanê. Tu bi me re bûyî spas ji bo şîrove.